gur peyrevi u peymani teneke gerek hevseroki nu beni hımbıjattın. Yani evcivata nabır niye? Gerek beni hımbıjattın. Bu veşi emi peşniyara bıkırın, gur peşniyara jî emi biçin dengane. Emi biçin dengane. Hatta na Zeynep Murat, Ahmet Karamuz vek hevserok berdawam bun. Bu ki em hevseroki xoy nuşi hımbıjîrin emi na platformê vekin eger peşniyarê hevala hebe karın peşniyarê xwe jî bikin. Eger tiştekî têbînîkî ve cewaz nebe têbînîkî ve cewaz nebe baş e. Eger têbînî cewaz nebe ji bo hevseroka peşniyarê ew e. Ben niha da hevserokene. Hava Zeynep, hava Ahmet. Devreki hevserokatî kirine. Gori peyman û peyrevê dikarin berdewam kin. Ez wekî şexsekî, wekî endamekî kongrê ez bêjim bila her du heval vê devrê jî berdewam kin. Ez her tika pêşniyar dikim. Peşniyarê cewaz hene. Baş, eger nebin ve demeyin ez tiştekî din peşniyar dikim. Şiqat du kesin. Eger hûn kabul bikin. Eger hûn kabul bikin em sunduk deyneynin bi destê we dest rabikin hilbijartin çê bikin. Hûn çi dibêjin? Kabul dikin. Zeynep Murat Ahmet Karamuz wek hevserokê pêşû ya keneke hatine peşniyar kirin. Hevalê kabul dikin bafer. Bele. Gelek spas. Hevalê diş yek devam. Em hevala pîroz dikin, serkeftinê ji wan re dixwazin û dawet dikin du gotinî Kurd ama. Ji 2019 heta em roj weke hev sirokên kenekê erka bû ketibû ser bilê me bi her derfetê xwe me xweste em cî bikin. Em baş dizanin konağa her çarbeşê Kurdistanê ku tê derbas dibe êrişê li ser gelê Kurdistanê hebûna gelê me ya li diasporê û pirsgirêkên ku civaka Kurdistanî li derveyê welat rûbirûne em baş pê serwextin. Em çendîn kar û xebat em bikin, em baş pê dizanin ku em hewl bidin jî ku bibin bersî lê hin dem derfetê nadime lê em di huzûra we de di huzûra her çarbeşê Kurdistanê hemû Kurdistaniyên li derveyê welat li diasporê em soz û peyman didin ku bi hebûna gelê xwe li dijî dagergeriyê ji bo azadî û demokrasiyê wek heviyê du salên pêş me em ê bi her derfet û îmkanê xwe û bi xwîna şehîda em sûn dixwin ku em ê bi erk û karê xwe radin. Hewldanê me sereke bêkarîna yekîkanê teveyî yekrêziye helwesteke ku li der dorên stratejiyek û berjewendiyê gelê Kurdistanê diparêze em ê wî warî jî kar û xebatê bikin. Ez dirêj nakim ji bo baweriya we em ê layîqî baweriya we bin û em ê hewl bidin ku em ê kar û xebata xwe, misyona xwe û rola xwe wek hevserok û bi konseya nû ku bête hilbijardin bi hev dide hev ahengî de em ê kar û xebatê bikin. Ez gelek spas bo we hemûyan û kesê ku me gudar dikim ku baweriya xwe we canekê din taze kir we em wek hevserok hilbijardin. Em ê layîqî vê baweriya we bin û hûn her hebibin serkeftiniya me ye, serkeftiniya me ye, serkeftiniya me ye.
تری و تر ریگای کردن تونه زور سپاس کنم جێشاناسیە ڕاستە بارێکی زۆر گرانە تایبەت لەو قۆناغا کە گەلەکەمان تێدا دەرباز دەبێت بەڵام بە هیممەتی هەموو لایەکەوە بە حیزب و لایەنەکانەوە بە کۆمەلگای مەدەنی بە نوێنەرانی خەڵکی ئێمە هەر چوار بەشی کوردستان بە هەموو پێکهاتەکانەوە ئەتوانین پێکەوە ئەم قۆناغا بە سەرکەوتن دەرباز بکەین. ئەمریش جارێکی تر بەڵێنی خۆم دووبارە دەکەمەوە کە بە هەموو هێز و تەوانامان لەگەڵ بەڕێزان لەکە سبەینی لە کۆنسەی بەڕێوەبەری کەنە کە هەڵدەبژێردرێن پێکەوە پرسی کورد بەرەو سەرکەوتن ببین و ئەو قۆناغا بە سەرکەوتووی دەرباز بکەین و خاوەنداری لە دەستکەوتەکانمان بکەین کە بە تێکوشانێکی گەورە تا ڕۆژی ئەمڕۆ ئێمەیان گەیشت ئەو کەسانیش کە ئێمەیان گەیاندوتە تا ڕۆژی ئەمڕۆ سەر و ڕێز و نەوازش لە بەردەمیانیشدا دەنوێنین و بتوانین کە ئەو شۆڕشە کە ئەمڕۆ هەیە کە شۆڕشی ژنە بەسەرخەستن بخەین ئەوش بە خدمەتی هەموو لایەکەوە. شۆڕشی ڕزگاری نیشتیمانمان بە یەکڕێزی و یەکگرتنی ئێمە هەموومانەوە سەردەکەوێت. زۆر سپاسان دەکەم جارێکی تر.